Belê, dem baş, temaşevanê hêjayî delal. Ez hêvîdar im rewşa we tev de xweş bê. Îro jî mijara me mijareke nû. Em ê derketin ser rûpelê ji bo em karibin bi hevalê xwe re, dostê xwe re em bikevin dostaniyê yan jî em bikevin yekîtiyê û bi xwe û bira jî kê re. Xwedan Mesîh û bereket û pîroz ke. Em hêvîdar rewşa we tev de xweş bê xwe û birê min delal. Îro em birayê me Ezîz ê hêjayê delal birayê Nîdal. Em îro wî re derketine ser rûpelê. Em dixwazin birayê Nîdal em bidin naskirin. Birayê Nîdal xwe xwe dixwaze xwe bidê naskirin. Naskirin ji kê gelo çima behweriyayî îro Xwedan Îsa Mesîh e? Çime wî Xwedan Mesîh qebûl kiriye? Çime ew îro bawervanê Îsa Mesîh e? Em dixwazin va tişta bînin ser ziman her roj û her em bêjin rojê pêş de jî em dixwazin ku miletê xwe bidin famkirin ku miletê me hewcedariya wan çi ye hewcedarî em dibînin ku nan û av diçê em dibînin ku feqîrî û belengazî zêde dibê em dibînin ku xelasî ne bi siyasetmedarî ye em dibînin ku xelasî ne bi bi hikmê mirova ye em dibînin ku xelasî jî kê û hezkirin ne bi qeweta mirova ye. Em dibînin ku miletê me şerze, şerzebûna wan û aqilê wan hemû giha dawiyê û hemû mirovê dinya jî kê bi vî awayî giha dawiya fikrê xwe. Gelo dinya çima îro şepirzayiyê de, îro dinya çima di astengiya xwe de ya? Çima îro mirov giha derecekê, dereceka ku em bêjin heta di Ewropa de jî kê îro gihaye derecekê ku mirov dimînê heyrî halê xwe de û bi rastî jî kê em dimînin di vê dinyayê em dibînin ku dinya Pêşketina wî jî digihê dawiyê. Tiştek gotibê pêşketin û gowerê kirin gelek tişt hene belkî elektronîk yan jî tiştekê per yanî em bêjin tiştê berçavkirin jî ki werin çêkirin lê bes tiştekî gotibê mirov ji xwe re karibê bike tiştekî hew karê bike. Mirov karê gelek tişta bike karê aşîtiyê bes pirtûka pîroz încîl dibêje dibê qet ev tiştê her nabin. Çima ji ber ku pirtûka pîroz încîl dibêje dibê dawiyê Rojê xerab ê werin, berî ku Mesîh ku Xwedî ku Xweda gotî ez werim, rojê xerab ê werin û wext wê xerabtir bibê û dem wê xerabtir bibê, ji ber wê kê jî kê em zanin ku ev dinya ber tunehiyê ve çê xwe û birê niyazê jî delal. Em dixwazin va tişte şîrove bikin, pêşerojê de jî kê em dixwazin ku gelek mirovê me jî kê hevalê me dostê me bigihîjin aşîtiya Xwedê. Em naxwazin ku hûn zanibin Yan jî kê em dixwazin ku tiştekî ji wer bikin em bêjin werin diyanetekê yan jî kê diyanetê qebûl bikin na. Xwedê diyaneta yî tune ye, Xwedê bav e, Xweda jiyan e, Xweda Îsa Mesîh dibê ez rê me û ez jiyan im û ez derî me. Xwedan dihatiye ku me xelas bike. Xwedan heq e, Xwedan nehatiye ku me bike bi dest yan jî kê me bike kole, Xwedan hatiye me rizgar bike ji fikrê nezaniyê û ji gunhê me jî me xelas bike. Ber ku mirov em hemû gunehkar in, ki bêje bi gunhê min tune ye, Heşa ew darwa dike, mirovekî bê guneh nine û gunehê me jî kê barê giran ser milê me ye û Xwedan Mesîh hatiye wî gunehî ser xwe kê, wî gunehî ser me rakê. Ji ber wê kê jî kê ez dixwazim îro ez birayê Nîdar re ez bikevim ser rûpelê, ber birayê Nîdar jî xwe bidê naskirin ku bixwazê daxwaziyayî bê, ez zorê nikarim kesî bikim. Birayê Nîdar jekî xort e, ew jî kê birakî ji me ê xwedî bawervanê me ê ku ji Rojava ye. Xortekî ezîz hêjayî delal e. Ez gelek kêfxweş im îro pê re ser rûpelê me ku bi xwe xwe bidin naskirin xwe birê me û em bawervanê Xwedan Îsa Mesîh ê Kurd em ji miletê xwe re em pir hez dikin. Ev nebû yanî tiştê bi ziman e. Gelek tişt hene û em pê nizanin bes Xweda zanê. Ji miletê Kurd xizmetkariya me pir em dixwazin vê jî bikin heta ku ji me werê heta rojek jî ku xwîn di laşê me de heye em dixwazin miletê xwe re em heyran bin. Birayê Nîdal tu bi xêr hatî birayê delal. Tu bi xêr hatî birayê Elî. Destê Xwedê li ser te bê bira û ez pir kêfxweş me hêro ge em bi miletî xwe bidin naskirin, hezkirina Xwedan em pê din naskirin. Ge me çû vê hezkirina tehm kir bira, miletî me jî tehm kê, me çû vê ronahiya dî, miletî me jî bibînê bira. Fe ez xwe bi we bidim naskirin êvara we bi xêr. Navê min Nîdal e. Ez ji mentiqa Efrînê me û ez li Şamê dijîm. Fetrake ez Şamê bîm. Dûra ez çîm gund, ez çîm Efrînê û ji Efrînê ez vegerîm hatim Libnanê û li Libnanê min Îsayê Mesîh nas kir bira. Amê birayê Dîdal berî ku em derkevin ser çawa te Îsa Mesîh nas kir. Temaşevanê hêjayê delal. Birayê Nîdal me îro me. Wênakî me derexistiye ser rûpelê bi rastî çima ji ber ku astangî gelek hene. Miletê me xwe ta gotê baweriyê hemil nekarê xwe bidê naskirin ser rûpela wan xwe bidê diyarkirin. Ji ber ku gelek astangî hene. Mixabîn miletê me ê gotê baweriyê de jikê xwe birê me gelek jê malbatê wan yan jikê hewir dorê wan miletê dora wan dijminatiya wan dikin. Ji ber wê kejikê em naxwazin ku birayê Nîdal were xuya kirin. Ji ber ku hetî astengî di vir de heye. Ji ber wê kejikê em naxwazin birayê Nîdal bikeve astengiye. Em dixwazin ku azad biaxivê û li me biborin ku ji ber ku birayê Nîdal nikare xwe di vîdeo di sûretê xwe derxîn. Xwedana pîroz kê têm çavê. Birayê Nîdal berî ku em herin tu xwe bidê na yanî çawa tu wî bawervanê Îsa Mesîh. Tu çawa te jiyana xwe derbas dikir û em bêjin dema got bi tu diyanet dê bî tu pêşî bi Silman bî bawer im wek te got te çawa jiyana xwe derbas dikir û çawa jiyana te di rojanê de te der yani em bêjin te jiyan dikir tê de li xwe got tu bi Silman bûyî. Erê birê Elî ez li Şamê bîm. Belê. Ez li Şamê jiyan dibîm û ez tim diçîm camiyê Camial Umewî ez diçîm camiyê û ez li dersê Botê hazir dibîm Muhammed Ramadan Saîd el Botî. Belê. Ez aşiq Quranê bîm. Ez aşiq Quranê bîm. Me jê fehm nedikir em aşiq dengî Abdulbasit bîn. Fe Me tim gil Quranê dina, me tim gil dersa dina, e tim li silametiyê digerîm lê min silameti nedidî. Belê. Rojekê ez çûm min kitaba Quranê kirî, ez hatim mal, ez vê Quranê rûbirû êvarî ez vedikim, ez dixwînim. Emrê te çend senî dar? Teqrîben ez 27 27 28 ya. Fe me kitabê Quranê vedikir me dixwand, ge me kitabê Quranê digirt ez û ez û cihanê ve radibîn hev de. Me digot, min bi xwe re digot ya Rebî ez şorê te dixwînim. Hingî tu zewicî bûyî birê Nîdal? Belê. Belê, tamam. Me digot ya Rebî ez şorê te dixwînim, menê çi bi min re hana dibe? Menê çi şer dikeve malê min? Fe silametî tune bî. Ez silametiyê digerîm, min silameti nedidî. Te nas kir çû birê Elî. Belê belê. Piştî wê herb dest pê kir û ez çûm Efrînê û ji Efrînê jî li wê derê wextê ke Efrîn ketî Hîsarê Erê. Nan nemo, ard nemo. Ez rabîm ez hatim Libnanê. Ez hatim Libnanê, ez dima Libnanê şexilîm. Telefînek ji min re hat got bavkê te nexweş e got gerek e te herê gund. Rêk tune ne, rêk girtî ye. Fe ez rabîm min xwe li rêkê xist, min xwe li mirinê xist û ez çîm gund. Ez çîm Efrîn, min bavkê xwe bir tixtir û min got ez ê qiçikê xwe yani ala esas ez bavkî xwe û dêkê xwe aîlê giştikî ez hînim Libnanê bi xwe re. Ez wê tengê de nêlibim. Ve bavkê min got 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 ez bi emer mezin me yarim got ez herim û derê bimirim tê li me biheyrê. Got rabe qiçikê xwe xilas ke û tu here. Belê. Fe ez rabî min qiçikê xwe rakirin û ez hatim Libnanê. Em hatin Libnanê malê birê min li Libnanê bî. Tişt tune em li ser xew kin, tişt tune em dixwe kirin. Birakê min got got kenîsî çûçik li vi derê heye bi meriya re xwari dike. Em gorab em herin wi derê. Em çûn jem gêndi fi'len jî em istiqbal kirin. Û kenîse erebî bû çi şekil bû? Ya kenîse erebî bî, libnanî bî. Belê. Go birakê min çû bi vê re deng kir şexsek navî wî Şerbêl bî. Go heva birakê min e ji Sûriyê hatî û ihtiyac heye. Ferobî wî betane dan me, isfinc dan me, xwarin dan me. Yanê ez ecêb mam ino camî jî li vi derê hene. Xêr xêr camiyê qopiyê xwe ji me re venekir. Xêr kenisi qopiyê xwe vedike û cami qopiyê xwe venake li me. Yani çawa çawa kenîsê bakir wa bi wexta hûn çûn Libnanê hevalê te hebûn te nas kirin ew te birin kenîsê? Birê min, birê min ez birim. Mervan bû birê te? Ya. Na birê min got kenîsîk li vi derê heye got milet re harê dike got em herin mumkin bi te re harikê. Ha yani camiyê ne de bes kenîsa em bêjin bawervanê Îsa Mesîh dida ne wisa ye. Belê belê. Fe ez ez mirovên çîn derê fe min xwe re got me got yanê cami li kêlek kenîsiyê ye. Xêrê cami qapiyê xwe venake û cami dibê îslametê dibê em birê hev in. Belê. Em bi silametiyê digerin, em li hezkirinê digerin. Ka hezkirina we, ka silametiya we? Yani ne bakir ne got xwarin vexwarin tişek war lazim e. Na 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 na. Na. Em fehm çûn kenesiyê, kenesiyê bi me re xwari kir û got li vê derê em şorê Xwedê dixwînin û got em Încîlê dixwînin, got tu dixwazê tu werê gil menê bîrin qapê ji te re vekiriye. Ez neqil kê çîm, ez neqil kê çîm, ez pê kenîm. Ez bi gendiya kenîm. Çi ez bi gendiya kenîm? Bi ser kir li çepka dixin, didin kilama, kilamê di ruhanî. Bes me wê tişta nediye. Em tim ketine camiyê, em tim ketine camiyê bi tirs û û bi xweşûa fe em kê tim gil xêrî xwanin. Rast e. Em bi mêjî xwe nakin. Niha berê em diçûn camiya di dua dikirin, şêx dua dikirin, digot ya Rabbî tu qiçkê van sêwi bêlê, ya Rabbî tu jinê van vêmêr bêlê, ya Rabbî nizam tu me digot amîn, me digot amîn, me tişt fehm nekirî. Herê herê. Me tişt fehm nekirî. Fe me tu me em bibîn baxbaxa, em bibîn bax wek baxbaxakî me zaf gendiya dikir. Wan digot çi me jî wa digot. Xêr e me nas nekir. We guhê xwe neda çi gotin. Ye fe tiştek bi sedsala di me de hatî çandin. Belê belê. Di roj şevekê de em nikênin wê tiştî serî xwe çekin. Na rast e. Fe wextî ke ez çûm kenesiyê min wê tişta di kenesiya de dî li çepka dixin û giştik ji hevde hez dikin ez ji xwe re bi gendiya kenî. Min got ev çi ye? Ez car din hatêm vi derê. Bes kilfetî min û qiçkê di min çûn, çûn hatin, çûn hatin, çûn hatin. Fe piştî wê, piştî wê jinkek hat malê birokî min û ev jinkê ketim. Fe min min malê xwe berda û ez kê ser ez kê ser kilfetê xwe bizewiciyama. Ez ez bi meşrûbê ketim û royê sê poket malboro û û min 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 kilfetê xwe helok kir. Min digot ez rast me. Xêr e, xêr ez rast me ji ber ku şerîetê ez tê do, şerîetê îslametiyê ji min re mesmûh e ez çar jino bim. Belê. Fe kes li kes li hember min nesekinî negot dîdol tu çi dikê. Vê vê ciya ne ciyê te ye. Qiçkê te hene. Belê. Fe Bes kilfetê min cîhanê ez rind zanim, ez paşe re ez paşe re pê hesîm bi şev û roj ji min re di di limiyê û dua de bî bes min nizanî. Bes yanî ew dua cîhan pîreka te em bijîn hevjîne te bahwervan bû. Erê. Te zanîbû yanî bahwervan e Îsa Mesîh dikî. Diçû kenîsiyê dihat bawerê xwe bi Îsa Mesîh dikir. Ha û te bes te meşrûb dibixwar. Ne wisa ye? Belê. Rûyê litrek wiskî min vedixwar. Çima? Ser çi? Sebeb çi bû birayê wî da? Sebeb ez hinda bîm. Ez hinda bîm û ez ketime ino xelas şerîetê îslamiyetî ji min re musemehe dike ge ez çi bikim ez ê bikim ez konim çar jina bim ez konim du jina bim û ez ke kîfî xwe sekim ez ke kîfî xwe sekim. Çima tu ji îslamê wilo te aciz bûyî? Fikra wî çi bû? Yan tu ji îslamê aciz yan te dixwast wek îslamê bitebqînî heyata xwe? Erê fe em ême ke miletî Kurd birê Elî em tim li Xwedê digerin bes em Xwedê nabînin û em Xwedê li ser heqîqetê wê li ser li ser li ser naskirinê Xwedê em Xwedê nas nakin. Belê. Xwedê kî ye û çi ye em nizanin. Rast e. Fe ya fe em bi ez ketim pê jinê xelkê ez kê bizewiciyam û me kê ciyan jî berdo. Kilfeta min e me kê ciyan berdo û ez kê bizewiciyam. Tiye jinî dibî. Ya erê. Fe bes ez nizanim cîhan ji min re li mê dike bi şev û rû. Her bijî. Cîhan derê ji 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 hevalê xwe di îmanê re hewal didê hew hevalê xwe va ji min re li mê dikin ez nizanim. Ez rojekê di di wê fetrê de ez rojekê nexweş bîm birê Elî. Ez nexweş bîm Ez di hundir de bi tenê rûniştime cîhan û qiçkova çûn kenîsiyê. Ev bi tenê rûniştime di hundir de kitabê Încîlê di mal de heye bes min cara kitabê Încîlê venekiribî. Fe ez li ber tawlê rûniştime bi tenê min rabî kitabê Încîlê rakir dest xwe kir û min ji ortê de vekir. Min ji ortê de vekir ez dixwînim û ez didêgirîm, ez dixwînim û ez didêgirîm. Ez ji çi dixwînim? Ez ji Yohen ji Încîl Yohenne dew yek dixwînim. Belê. Çû Îsayê Mesîh Elîazar piştî çar roj ji mirinê rakir. Rast e. Fe ez radibim bi xwe re deng dikim, ez dibêm hev kî ye? Hev çi kes e? Vê însana vayî derê yekî mirî piştî çar roj ji mirinê radike. Kî ye? Çi til ezamet li ser vî ye? Çi til hêz li ser vî ye? Çi til quwet li ser vî ye? Belê. Fe ji wê çaxê de yek dihat cem min ji Swêsra bî, emrî xwe 80 sal bî. Fe di wê fetrê de ev tenê me ez dixwînim û ez didêgirîm li qêpi ket. Min kitab vekirî hêşt û ez rabî min qapi vekir. Min qapi vekir wê meriyî ji Swêsra emrî xwe 80 sal gonî dar tu çima didêgirî? Min got ez nizanim. Hat kitab vekirî got te ji vi derê dixwand? Min got erê. Ê got heqî te hey tu bidêgirî. Me got ji naka û bi şûn de ez kê vê kitabê bixwînim û ez kê vê kitabê nas kim. Vê kitaba çi til kitab e eva? Ew pirtûka pîroz Încîl dibêje ne wisa? Ye. Erê. Vê Încîla rêkê doxirê ber min dielmînê. Kî yê heva vayî piştî çar wa yekî mirî bûn vê ketî bi şorekê Bi şorekê dibê Elîazar Rob derkev dervo bi tev kefenî xwe li pê disekinê. Kî yê hebo? Guneh Xwedê bê, guneh Xwedê bê, nikênê vê mirî, vê însanî ji mirinê rokê piştî çor wa. Belê ew ya Yuhena 11 dibêje, Îsa Mesîh Elazar çar roja mirî bû, Îsa Mesîh ew ji mirinê rakir. Ev rast e. Ev sed û sed e. Bêje birayê min. Ya fe Xakê di Elîazar, Meryem û Merse Xeberê dişînin dibê dibê weyê tu jê hez dikê nexweş e. Ferro dibê Mesîh piştî çar wa derê û derê derê Merse tê pêşî gende xokî wayî mirî dibê ya Xudan gitil vi derê bo birokî min nedimir. Rast e. Dibê birokî te giti îman kê ê rabê dibê ez îman dikim ê rabê ê royê qiyametê rabê dibê ez qiyamet me ev kî ye ev çi til Xwedê ye. Erê Mesîh dibê ez rabûn qiyamet ez im. Ev Xwedêkî ev Xwedêkî hêca ye til pêşî wî bişkê til pêşî wî bişkê û te bidê girî û tu dilî xwe ji wî re vekê. Dilî xwe li pêşî mirova ve mekin miletê min Kurdê min. Dilî xwe li pêşî xwedeyî xwe vek wê xwedeyî xweş. Wayî nemirî, wayî ji mirinê rabîye. Amîn. Fe ez rabî min vê kitaba xwend birê Elî. Încîl. Ez ketim pê kitêba pîroz Încîlê û min kitab xwend. Sal nîvekê min xwend, serî min bî du parçe. Belê. Serî min bî du parçe, gêçek bî mesîhî û gêçek bî îslameti. Artax ez nikênim ji hev di derxînim. Fe ez rind ketim pê min kitaba pîroz nas kir, ha Xwedêyê min, Xwedêyê rastî hev e. Amîn, haleluya. Ê ez lê digerim hev e. Amîn. Ê êkê min xilas kê hev e. Îsayê Mesîh, Îsayê Mesîh ji ezmên hat. Ew rast e. Ji ezmên hat ê karî ezmanî bikê. Haleluya. Bes ez ketibîm pê yekî mirî nikênî xwe xilas kiro, ê ço min xilas kê? Ê mirî ki bû birenî dar? Muhammed. Muhammed hat, Muhammed hat ji erdê hat yekî wekî min û te ye. Yekî wekî min û te ye. Ji bi dêk û bavike wekî min û te ye hat hat karê erdê kir. Belê belê. Niha wextî ge ez kê makînakê bikirim, Birê Elî, Got tu çi til makîne bikirê ketelok vêrotê. Rast e. Fe Îsayê Mesîh ji ezmên de hat ketelokê ketelokê ezmanî bi xwe re hanî. Amîn. Her bijî. Îro wextê ge ez kê herim wextê ge hîro ez kê herim Almanya ez narim jem yekî Efrîn yekî jem yekî Kobanî ez pirs nakim ez kê çû herim Almanya. Rast e. Nizanê. Bes wextê ke ez telefîn birê Elî kim li Almanyayê, birê Elî ez kê werim Almanya ê xerîtê Almanya bi min dê. Belê. Min hinda nakê. Rast e. Fe wayî erdê Muhemed em hinda kirin, miletê me hinda kir. Em kirin xewê mirinê. Ez tim difikirim e dibêm vê herba çêbî ne xêrî neheq çêbî. Di Sûriyê û Kobaniyê de û di Efrînê de ne xêrî neheq çêbî bira. Belê, rast e. Vê tişta Xwedê, Xwedê li ser şorê xwe xweş e, nemiriye, Xwedê konê şorê xwe mehfeze ke. Rast e. Şorê Xwedê nameşê hindo bibe, dibe erd û ezmanê hindo bibe lê herfek, niqtikek ji şorê min hindo nabe. Rast e. Fe hêro, hêro Xwedê, Xwedê fîd, xilaskarek ji te re şand. Belê. Xilaskar Îsayê Mesîh e, berxê Xwedê ye. Amîn. Û serî me pê hildayî ye, lena em pê, em pê Xwedêkî xweş ketine. Birê Elî ez nexweş bîm li Libnanê, ez nexweş bîm fitiq bi min re çêbî. Bi êvarê saet dew di dîyo ev xwe hesîm ez kê herim nav ciyê xwe, me got ciyan, me got fitiq bi min re çêbî. Lo got fitiqî çi? Me got wekî ev te re dibên fitiq bi min re çêbî, 20 dolar me hene. Tu zanê Libnan ço ye, feqare bîne, şixil tune ye û em em penaber ne. Bi rast e. Em penaber ne. Fe ez rabîm bi sibê re bi wê 20 dolar na ez çûm tixtir. Tixtir ez fehas kirim got got îdol bi te re fitiq heye û gerek tu xwe ecele emeliyat bikî. Ez di îmanê de me ortax. Ez derim kelîsiyê, ez Încîlê nas dikim. Îmanê min bi Îsayê Mesîh heye, tixtirî tixtir a. Amîn. Fe ez çûm tixtir min got tixtir ez dîşim. Got fitiq bi te re heye gerek tu xwe emeliyat bikî. Ê ekê ekê xwe çû emeliyat bikim çi qasa pere gerek e çi wê mesele. Got hezar heta 1500 dolar gerekê te tu xwe pê emeliyat bikî. Belê. Rapor da min û ez hatim mal. Ez hatim mal min got ciyan fetiq bi min re derket gerek ez xwe emeliyat bikim. Me rabî textir telefîn telefîn misteşfê kir textir got ez heme saet şeşo ez heme got konê warê cem min. Ez kê herim cem pere min re tune ne. Belê. Ez rabî min got ciyan ka qiçka wîne û em bi destî hevdi bigirin û em dilimiyê kevin. Birê Elî bi îman bi îman em rabîn li pê sekinîn û bi girî em ketin li miyê bi dilekî şikî bi çavên bihêztir. Haleluya. Me li pîşê Xwedêyî xwe me kir bin destî Xwedê. Bi bi rwê di re bi sibê re 2000 dolar ket hindir. Haleluya. Spasiya Pere hatin. Pere hatin me got ka rabin em ji nexweşiyê re li mêkin berî em derin tixtir. Em rabîn dîsa bi girî me li mêkir me destî hevdi girt û em ketin li miyê û me vê nexweşiya kir bin destê Îsayê Mesîh. Amîn. Ez rabîn me pere kirin berikê xwe ez û cîhanê ve em bi meşê çûyîn tixtir misteşfê. Em çûyîn misteşfê me tixtir dî me got tixtir me got ez ji kenîsê kirmancî me. Erê. Bi me istiqbal kir got bîrin got çi te re heye me got hev rapora tixtir e û emelet gerekê min e. Rapor xwend got keş ser têxt el keşî ser têxt veva min radekê me dî dinê got got rabe rabe got fitiq bi min re eybe te ro teneyî. Haleluya. Xweda Xweda Mesih gelek mucizat çê dike birayê min ez vat şa zanim xwe zanim. Ez ê çû ez ê çû vê Xwedêyî ji bîr bikim ez ê çû ji vê Xwedêyî bi dûr kevim. Birayê min Xweda Mesih nayê ji bîr kirin ti car jî kî. Haleluya. Hero min di tinebînê de dî min di tinebînê de dî min di nexweşiyê de dî min di êşekê de dî min di her tiştekî de dî bira. Te vê Xwedêya natê berdan, vê Xwedêya xilaskarê dinyê giştikî ne Xwedan ne Xwedanê Mesîhî ya tenê ye, ne Xwedêyê ecnebî ya tenê ye, xilaskarê dinyê giştikî ye. Sed bi sed. Pirtûka Ez rûbirû ez rûbirû li mê dikim. Ez dua ji miletî xwe re dikim, el ber Xwedê digerim. Ya ya Xwedan Îsa Mesîh te çû dilî min vekir û te çû ronahiya xwe li min mand Di di wê ronahiyê û wê hezkirinê û wê wê rehetiyê te di hindir miletî meke ya Xudan. Amîn. Hêro hêro vê kasa vê kasa bi dest min dayê ez avê vedixim. Ge tu çi qasa bi min re bibê tu qehwê vedixê bi dest min dayê min diye. Ez vedixim. Min Mesîh tehm kir, min Mesîh xwar. Îş ne ez bixwînim, îş ez bieyşim. Belê. Wextî ku tu Mesîh dixwînî Mesîh bieyş. Mesîh bieyş. Naskirinê Mesîh, naskirinê Mesîh pir xwendinê dixwaze û pir limiyê dixwaze. Ew rast e. Dibê dibê el ser dibê el ser qopî dilî te sekinî me el qopî dilî te dixim. Gite de gite derî xwe vekir ez ê têkevim hundirî te te pak bikim ji wê gemarê û tê bi min re bê û ez ê bi te re bim heta bi heta. Amîn. Haleluya, haleluya ji Xwedê re. Amîn birayê delal. Te Xwedê me Xwedêkî hêja ye. Weke te re dibêm Xwedê me her wextî ez kê werim Almanya gerek ez telefîn te kim ji ber ku tu li Almanya ye. Ez dixwazim ez vê ayetê bixwînim ji ji Încîl Yohannes 3 dibê dibê ellezî ye'tî min fewq huwa fewqa cemî'a. Ê ji jor vo tê li ser giya ye. Rast e. Wellezî minel erd huwa erdî. Lê î ji erdê hemû bi erdê difikirê. Ew rast e. Dibê yetekellem yetekel ellezî ye'tî minel sema huwa fewqel cemî' wema re'ahu we semi'ahu bihi yeşhed. Ez ji cem Xwedê hate Îsayê Mesîh şadeliqê didê. Ew rast e. Ez nekênim vê tiştê înkar kim. Kurdê min, miletê min, çavê min, dilê min, tu ret e, tu nexweş e. Mesîh bi te re dibê her yekî ret û bargiran werin cem min, ez ê barî te rakim, tu nikê barî xwe rakê, tu zeîf e. Te dawet dike, te dawet dike. Di Eş'ye de, di pêxember Eş'ye de dibê çi? Dibê min aqasîl erd da'ewtuke bi ismike ente lî. Amîn. Xwedê, Xwedê bi navî te tu xwestî. Rast e. Dilî xwe nerm bike, dilî xwe hişk meke, dilê min. Kurdê min, dilî xwe nerm bike. Gulêne, bixwîne, bixwîne, nas ke, nas ke. Bes e, bes e em ketin xewê mirinê, xewê bindestiyê, xewê zilm û zorê. Birê Elî, min dersek ser li miyê çêkir. Belê. Gîşt dew 3000 însan, dew 4000 însan gilê dinê. Belê. Û bi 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 êş bi êş bi dilşikandin Wextê ke dibê eşşeytan, kitabê pîroz dibê eşşeytan ete liyesriq we yezbih we yehlik. Belê ew Yuhena deh deh a. Dibê şeytan hat te bidizê, te helak bikê, te bikujê, te rep bikê. Te hîro hîro wê şeytanî hatî ketî Şengalê, ketî Efrînê, ketî Qamişlê, ketî Kobaniyê. Ne namîsa me ma, ne erdê me ma, ne milkê me ma, tiştekî me nema. Kitabê pîroz fehm te dike dilê min, çavê min. Veger, veger, veger rêkê rastiyê. Kitaba pîroz sereka kitaba giştika ye. Bixwîne. Ez ez ne ez ne her û derketime ser vê rûpelê ge ez milet bi mesîhî kim. Na, bixwîn, nas ke. Tu nizanê bixwîn gilên ser Facebook hey, li ser YouTube hey, li ser WhatsApp hey, bela dibe. Belê karê bavê xwe jî ji dilê xwe. Mesih dê ji dilê xwe li min bigerê ez ê xwe wî bidim diyar bikim ew ê ez ê bikim ku min bibîne. Yanî Xweda ne dûr e. Xweda li her deriya Xweda li dengê me hemûşkekê birenî dan. Xwedê Xweda ne ku bêje qurbaniya ji mir bike çiqat qenciyê bike tê ber baskî min werî. Xwedê bê baka min Bak min li min bigerha. Yanî Xwedê nabê tu min di dinyayê bigerha, dibê bigerha ji dilê xwe bak banî min ke Xwedê min zê xwe te diyar bikim di jiyana te tê min nas bikê. Belê birê Elî belê. Di di dîsa di Încîl Yohene do di Încîl Yohene do sisê îshahê sisiyê ayet 26 dibê li'ennehu hekeze ehebbe Allah el-alem. Bi gemarê te ji te hez kir ya ya mirov Xwedê bi bi ezametê xwe bi pakbînê xwe bi gemarê te ji te hez kir. Bes dilî xwe veke, dilî xwe pak bike. Xwedê dilî te dixwaze. Xwedê Xwedê bedenê te ser nake tu tewlî yê, tu zeîf e, tu dirêj e, tu kinik e. Pêxember Dawud li pêşî Xwedê şikî got ya Xudan got dilekî pak bi min de bişîn. Gulona. Îro Xwedê dilî te dixwaze, dilî min û te vo dixwaze. Ji ji cîranî xwe hez ke, ji birokî xwe hez ke. Hezkirinê biçî, manê te hezkirinê bibîne. Ji ber ku hezkirin Xwedê hezkirin e. Xwedê hezkirin e. Gi te hezkirinê neçînê, webê te Xwedê nas nake. Amîn birayê min. Birayê Nîdal wexta got di diyaneta Îslamê de te rojî digirt û te dua dikir yanî navbera te û Xwedê hingî em bêjin dostanî hebû mîna ku niha pirtûka pîroz te tu çîro vedikî. Belê belê birê birê Elî. Birê Elî min rojî jî digirt. Belê. Û wext wext jî li mê dikir ji ber ku ji ber ku di me de hatibî çandin Xwedê Xwedê weş e, Xwedê Xwedê kê te bikujê, Xwedê kê te bişewtînê. Fe me rojî digirt ge pênc deqo ge pênc deqo ge ge nan ge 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 nan diaxirî li ser fitora me me wê hindiro giştek ro me me wê hindiro giştek ro dikir û dîdino. Xêr e ez ez xêle bîme, me rojê girtî, me xêle meke ez ê rojê xwe bûxim. Belê. Ya mirov hîn hîn me rojê fehm nekirî rojê çi ye. Me li mê fehm nekirî li mê çi ye. Belê. Gerek em nas kin, em nas kin rojê çi ye û tu manî çi digirê. Hîro niha çend ro rojiyê mane bi xak birakê me di îslametiyê de êkê rojiyê bigirin. Xwedê rojiyê wan qebûl kê bes ez îno nakim. Ji ber ku em nizanin em rojiyê ji kê re digirin û ji çi re digirin û rojî çi ye. Rojê hêro hêro wextê ku te bixwînê kitaba pîroz dibê ye mirov wextê ku te rojê girt dest çavê xwe bişû bînê xweş li xwe ke mila rojkî te li kem bê. Ê wextê ku me rojê digirt di îslametiyê de ku mêş bota ser çavê me êkê êkê milyonek pore bû. Belê. Xêr e, me roje ne ji Elî ro girtî, me ne ji kilfetê xwe ro girtî, me roje ji Xwedê ro girtî. Rojiyê nas ke ya mirov, ya însan, rojiyê nas ke te rojê ji kê ro digirê. Belê. Fe me roje digirt, em tim xêlê bîne, me kê tim şerm bikiro û em em li ser em li ser şoşbînekê sekinî de yek şoşbîkê bike ger rojê xwe bûxim. Belê belê. Me me vê tişta bira Elî me vê tişta di heyatî xwe de dî, me di jiyana xwe de dî, me nas kir. Yanê heske heskirin tune ye. Silameti tune ye. Me fikir mila mirov pir milev pir milet gil me dinê mumkin li ser li ser vê rûpelê mila kes nefikirê ino gezkê herim Kenede vehesim. Ez ke herim Almanya vehesim. Ge heskirinê Xwedê di dilî te de tune bê ge te herî çî cinetê ti venahesê. Rast e. Heskirinê Xwedê. Heta tu kanê heskirinê biçîn. Îslametiyê xwe birakê me Îslametiyê digot Allahumma şettit ewladahum, Allahumma remmil nisaahum. Mesîh dibê ji dijminî xwe hez ke. Lo ya Xudan, vayî qiçkî min li pêşê me jarjê dikê ez ê çû ji vî hez kim. Berî te bikê. Li min bibûre gelek cara dibêjin dibê ev tiştê ku ji ditê ji ser jê kirên qetil yan jî kê ev ev dibêjin ne ji Quranê ya dibê dibê ev ji xwe Daîş û lo dikê. Wek te Quran te xwend wisa ye. Te Quran xwendiye wek te got te. Belê bira ji Quranê ye. Gelo ev tişt Quranê de hene yan ne birayê Nîdar ber ez naxwazim yanî miletê me dilê yan ji me bibînê lê mecbûr em rastiyê bêjin gelo di Quranê de hene ev tişt di hedîsa de hene ya na. Belê bira. Di hedîsa de jî heye û di Quranê de jî heye. Niha hêro em tiştekî Ge me ge me nexwendibê me bîstî û ge me nebîstibê me xwendî. Belê. Û me diye û me diye. Hêro wextê ge qiçkek ew yek di di li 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 Saudiyê ge yek tiştekî bidizê destî gên di qut dikin. Lo teyb tu xwedê tu were vî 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 muhasebekê. Ew el gor şerietê şerieta İslamê gerek bi jê bîno saya. Hêro wextê ge vê tişta tune bê birayê Elî. Me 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 sofiyekê do xwendî heta tu dibê cama û heta heta tu xwendinê xilas dikê. Sebîl İslamî hey lê tune? Belê. Sebî heye. Ha. Xezewat İslamiyê hey lê tune ye? Heye. Fehiro wextê ge em kê bibên sebî çi ye? Sebî çi ye? Hiro hiro ez werim malê birokî xwe Elî ez şûr destîgên dikim ya tê bi îslam bê ya ez ê ya ez ê jinê te bem ya ez ê qîzê te bem ya ez ê milkî te bem ya tê bi îslam bê ya ez ê te bikujim. Fehiro vê tişta heye me xwendî kes nikêne vê tiştî înkar kê. Rast e. Qestik nikirê vê tiştê înkar kê ji ber ku tarîxê ez ne hecîm dikim bes hêro ez kê eke muqarene kem mobînî Mesîh û mobînî Muhammed ez kê muqarenê dînim. Belê rast e. Hêro me qanûnê Xwedê me qanûnê Xwedê şikandî û em ketine pê qanûnê Muhammedî. Çû. Yani ew qanûnî ne cem Xwedê hatine û kesî nedîtiye ku Xwedê pêş ştexiliye jikî. Ya. Yani Mesîh ji xeynî pirtûka pîroz Încîl jikî ji derve jikî em bêjin Yosefos Flavius gelek hingî em bêjin rojnamevan ew em bêjin di wê demê de mirovê em bêjin danistandina wan mirovê fikirê wan berfereh bû em bêjin wek gelek hebûn ê ku wek Pîlatos di roj em bêjin pirtûka xwe rojanî de wî jî danî ku Mesîh hebû û Mesîh jiyan kir navê wî û ev qatiş çêbûn. Yanî ev gelek ji xeynî Încîlê tişt hatine danîn ku Mesîh hebû ev qatiş çêbûn, ecêb çêbûn û bi rastî jî kî hat xaçkirin, em bêjin hat salibandin. Bes ê Mehmet şahidekî wî jî nebû ku ev mirovê ha ku Xwedê pêş texlî tiştek hebû yanî ecêbek jî kir nekir. Yanî heta di Quran bêjê nikarîbû ecêbe çêkê. Çawa ji vî bawer dikin birayê min ê Nîdal? Di me de hatî çandin birayê delal em kirine xewê mirinê. Di me de bi hezarsala hatî çandin. Tim gotine Quranê bixwîn. Erê çar kitab heq ne bes hevna muheref ne. Încîl û Tewrat û Zebûr muheref e. Ya însan kî çax vê kitaba hat herfandin bedî îslametiyê lê berî îslametiyê kî çax hat herfandin? Wexta birayê de wexta hûn karibin gotina Xwedê em bêjin biherfînin û biguherin manayê Xwedê qewetayê ne Xwedê razaya yani Xwedê bêqewet dikin vir de. Di vir de Xwedê bêqewet dikin mixabîn Xwedê dikin wek mirova lê na Xwedê Îsa Mesîh got dibê erd û ezman wê herê gotina min naçê wê bimîna. Fe me ji destpêkê de ji destpêkê gotinê xwe de min bi te re got, di Xwedê Îsayê Mesîh dibê erd û ezman ê hinda bibê lê herfek niqtikek ji şorê me hinda nabê. Xwedê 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 kanê şorê xwe mehfeze kê. Ne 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 motajê min û te yê gam werin şorê wî mehfeze kin. Rast e. Em nikênin. Em nikênin xwe mehfeze kin, em kê şorê Xwedê mehfeze kin. Fe em nikirin. Îro birayê birayê Elî me min te re got me qanûnî Xwedê berdayî em ketine pê qanûnî Muhemmedî çû. Hê wextê wextê ki Xwedê Adam di cenetê de çêkir jinik jê re çêkir. Çar jin Xwedê kanê milyonek jin jê re çêkiro. Belê rast e. Xêr jinik tenê jê re çêkir. Go ye Adam, ye Adam hevo, hevo kilfeto te ye, hevo jino te ye, dibê indeme yetezewecul mer'e yetruk ebahu wa ummahu wa yeltasiq bi zewcetihi wa yasbihune ceseden wahiden. Xwedê wê denkirinê dikê Adam bi te çêkir tikê bizewicê tu jinê xwe ve yek ne hûn nedidine bes Bes dêk bovkê xwe ji bîr meke ekrêm ebake we ummeke. Amîn. Fe hêro hêro etêm etêm Quranê dixwînim gereka çor jino bem. Gerek o evo evo dimnî şerîa gereka çor jino bem. Hîn dervoyî şerîetê êkê çendo be ez nizonim. Xêr e xêr li eno Muhammed we kir. Fe hêro hêro yek nikênê bibê Daeş ne Îslam e, yek nikênê bê Cebhêta Nasra ne Îslam e, yek girsegêkê ne Îslam bin milo yek qenetê xwe vekê vê dewletnê Îslam ge Saudiyê ge Ezher ge ge Qatar ge Îmarat milo bibê hevnoj ne ji me ne em van nas nakin. Bil'ekis temamen bi milyara pero dirjînin herin bikujin Gijwan gijwan wextî gi yekî dikujin ew wextî gi tiştekî yekî dibin tiştekî rind diqedimînin ji Xwedê re. Xwedeyî me ne Xwedeyî kuştinê û jerjêkirinê û şewitandinê û diziyê ye. Xwedeyî me Xwedêkî hêca ye, Xwedêkî hezkirinê ye. Wexta ku Xweda bixwazî Xwedê karê mirov bikuje birayê Nîdal. Ne hewce na. Te fêm kir? Ya. Fe hêro hêro gerek em em nas kin. Naka seke di Quranê de dibê çi? Behs dibê irji'u ila ehlil kitab. Ehlil kitab kî ye? Ge ge kitabê te rast te xêr dibê irji'u ila ehlil kitab. Belê. Ehlil kitab Tewrat û Încîl û Zabûr e. Rast e. Berî Quranê bi 5000 sal vê kitaba heye û giştik giştik nemûzecekî kevin e. Hatî çêkirin, hatî tetbîqkirin gor rihê pîroz. Gor rihê pîroz. Fe kesek nikênê bibê, nikênê bibê vê kitabo hatî tehrîfkirin. Hiro ez bi deng Xwedê dîna pêşê min ge ez vê kitabê pîroz ji erebî biftirînim kirmancî û el miletî xwe belokim. Her bijî. Amîn. Fe piştî 100 salî din, piştî salekî din, piştî 2 salî din kes nikênê şorê min hûnê û li gor xwe çêkê. Rast e. Çima li dinyê gî belo bîye ez kê çû vê dengkirinê ji dinyê giştekî kom kim û ez kê li gor xwe çêkim. Ez nikênim. Fehir û vê kitabo hatî çêkirin li alemê belo bîye. Çû vê kitabo ji alemê giştekî ro kirin û hanî cem şexsekî û li gor xwe çêkirin me fehm nekir. Çû hatî herfandin? Şorê Xwedê, Xwedê ser şorê xwe xweş e. Vê herbo ne sidfê çêbî birê Elî. Vê herbo çêbî gi îslameti li ser heqîqetê xwe aşkere bibê gi kuştine, jerjêkirine, dizîye giştek tê do heye. Belê belê birayê min. Ev tişt e ne ku îro çêbûna. Yani em bêjin em herin Hedîs el Buxarî, Sehîh el Muslim em nin Ibn Kesîr jî ke em biaşînin. Yani çawa malbata Xeyber, eşîra Xeyber ev ê dijî çawa hatin eynî de şikir malbatê Xeyber jî li lê kirina. Ev kes nikare derwa li me bike em karin berhen bixwîn hedîs malbata Xeyber çi pê kirin, Safiye çi pê kirin, çi pê hat û heta yanî tiştek nine ku nekirina dibêjin hingî gelek xelkê me dibêjin pêxember bû Xwedê jê re qebûl kirin. Ya ew Xwedayê ku pêxemberekî bike mirovekî her tişt jê re qebûl bike bêguneh Xwedê wê bênamûsî nebaşî li min bibore bibî çi bêjim ew qet tiştê ku dikirin dikin skura Xwedê bêguneh dibê Xwedê gotiya ev qet ne Xwedê ev ne Xwedê ya em zanin ku kî ye birayê Nîdal. Ev ne fikra Xwedê ye. Ev ne fikra Xwedê ye. Xwedê hezkirin e. Xwedê silametî ye. Xwedê şîfaliqî ye. Xwedê Xwedê bi te re ye gitib Xwedê re bê Xwedê bi te re ye. Em ji Xwedê dûr ne birayê delal. Belê belê. Em ke mirov em ji Xwedê dûr ne bes Xwedê bi te re ye. Hêro pir ji pir dero telefîn ji min re tên dibê biranî de hûn sê Xwedê îbadet dikin. Na bira em Xwedêkî yek îbadet dikin. Amîn. Hêro şorê Xwedê heye. Gite razî nerazî şorê Xwedê heye û rihê Xwedê heye. Rihê Xwedê di te de ye birayê min. Amîn. Rihê Xwedê silametiyê didê te, hezkirinê didê te. Wextî ge hêro têkê bi destî xwe bavê te vê telefîna ne a te ye, bi te re dibê Elî vê telefîna ne a te ye destî xwe mavê rihê pîroz te erşad dikê, rêkê didê te. Û şorê Xwedê da ket ser erdê bî mirov û bî fîdayî min û te va manê ge ez û te va wê êşekê nebînin. Birayê Elî temenî me hatî dandin. Em hatine kerîn. Çi em hatine kerîn? Bi xwînê Îsayê Mesîh li ser xaçê em hatine kerîn. Amîn. Amîn birayê min. Birayê Nîdal gelek cara xelkê me bi rastî jikê wir ji min got çend bira xelkê me yî Qamişlo jikê çend heval got ma bi rastî yanî wek dibêjî ma bi rastî pirtûka pîroz hatiye guhertin yan jî hefrandin got min got birayê delal min got niha gelek hin dibêjin dibê Kurdistan tune ye ne wilo na? Belê. Min got ma rast e Kurdistan tune ye? Got na ya û çawa ku Kurdistan heye? Ê min got dibêjin tune ye. Got derwa dikin. Min got eynen jî kî ev jî Quran û Mehmed ew hemû derwa dikin dibê pirtûka pîroz hatiye guhertin. Min got ne miarifa. Min got çawa îro dibêjin Kurdistan tune ye? Min got eynen jî kê dibêjin pirtûka pîroz Încîlê nexwînin tearifa. Çima? Rastiyê winda dikin. Gerek em li vî tiştî eqlê xwe bigirin. Belê. Ji vê nuqtê em eqlê xwe bigirin. Em ji mirova bawer nekin. Em ji Xwedê bipirsin. Em ji Xwedê bipirsin. Xwedan rast e gotina te hatiye erfandin, hatiye guherdin. Yan jî kî ev gotina ku tu dibêjî Încîl pirtûka pîroz rastî ye. Em ne gelek mişter jî got gelek care fikir xelkê me dibêjin dibê ev bahwervanê şehûd Yehova ne. Yan jî kî ev filan ne em ne şehûd Yehova ne, em ne ortodoks in, em ne em ne katolîk in, ne em bahwervanê Îsa Mesîh in. Em Kurdê bahwervanê Mesîh, em zarokê Xweda Îsa Mesîh in. Em baweriya xwe bi pirtûka pîroz Încîlê tînin, em ne li pey tewaifa tiştekî ne, em pey pirtûka pîroz Îsa Mesîh bê ez şivanê qenc im. Mihê min dengê min dikin li dû min tin û ez wan nas dikim û ez jiyana ebedî didim wan û kes nikare wan destê min derîne. Em pey va gotinê Xweda ne, em pey şûrê Xweda diçin, ne li pey fikr û şûrê mirova diçin. Li ber wê ke Îsa Mesîh hatiye me xelas bike û miletê Kurd jê were misilman çêbûya. Miletê Kurd bi şûr hatî misilman kirin. Dê û bav û kalê te ji şûr. Çawa ketin Efrînê, çawa ketin Şingal, çawa ketin li wa dere hemû derê jî kirin bin destê xwe em bêjin mirov zorê kirin misilman gotin wan eşhedû yan jî kî em ê serê we jî kî nanê we bikujin. Hingî jî gotin ya hûn ê bin misilman ya em ê we bikujin. Hingî jî mecbûrî bûn misilman feqîr û belangaza. Wexta nebûne misilman hemû dikuştin. Ji ber wê kê jî kî bav û kalê we ji mecbûrî bûna misilman. Erê dîsa jî kî xelasiya we nebû û diyaneta xwe jî di bimana ti xelasiya we nebû. Diyanet kes me xelas nake. Ne diyaneta ne ya misilman, ne ya êzîdî, ne ya bûdî, ne zerdeştî û ne heta diyaneta em bêjin mesîhî ê ku hene ba hin ji wan were ji wan diyanet wek sûreta bihebînin, weke irf û adeta eyda çêkin ev wilo elimî ne. Bes ew jî me xelas nake. Şexsê Îsa Mesîh me xelas dike. Ew xelaskarê me ye. Ew xwedanê me ye. Ew jiyan e. Ew azadiya me ye. Di Îsa Mesîh de xelasî di Îsa Mesîh de ye. Ne di mirovatî yan di diyaneta de ye. Diyanet her kes karê diyanetekê ji xwe re çêke. Bûdîna, hindîna, li her derî dinya tijî diyanet a. Bes xelasiya dinyayê bi kê ye? Bi Xwedê ye. Ê ku xwe da. Îsa Mesîh xwîna xwe û canê xwe da. Ê xwe ji bo me qurban kir, wî xwe ji bo me da, ew wî hat me xelas bike ji gunehê me. Ji ber kişkî birayê Nîdal. Em dibînin birayê Nîdal te di Îslamê de te rehetî nedît. Na min nedît. Navbera te Xwedê dostanî tune bû. Ev ka şûrê ha ku te hez kirin, tu nexweş ketî piştî ku te hatî Libnanê û te ketî astengiyê, camiyê neba kir wa, yekî misilman neha devê deriyê te, nego tu bi xêr hatî, xwarinek, vexwarinek, em bêjin istiqbala we nekirin, em bêjin yanî yo ku dibêjî hezkirinek nehat aliyê we ji xeyna Mirovê Mesîhî ê bahwervan, em bêjin mirovê bahwervanê Îsa Mesîh hatin ber we û hûn tevay civîna xwe kirin û hezkirin te dît. Tu nexweş ketî wek te got û te Xwedê tu rihet kirî. Te pirtûka pîroz te xwand û tu hatî bahweriyê. Piştî tu hatî bahweriyê birayê Nîdal. Navbera te û Xwedê çi çêbû? Navbera te û Xwedê çi çêbû? Piştî ku tu hatî baweriya Îsa Mesîh. Birayê Elî. Îro Xwedê ji te re çi ya? Ez dixwazim ji te fêm bikim. Navbera te Xwedê çi çêbû û Xwedê ji bo te kî ya? Di şexsiya wî de, şexsiya te de. Xwedê, Xwedê Îsa Mesîh Padşî padşan li ser heyatî min, li ser malê min. Amîn. Ji min re, ji min re bavik e, bav e, bav. Îro, îro wextê gi, wextê gi lawî min werê je min tiştekî ji min bixwaze, ez na, ez nabim ji je min here, Ez dibêm werî yarim tu çi dixwazê? Hîro ez li erdê me, ez li ser erdê me, lawî min tê tiştekî ji min dixwazê, ez dibêm yarim tu çi dixwazê ez ê te dim. Tu çi dixwazê gor ez kanim ez ê te dim. Belê. Femebelek wê xwediyî bi hezkirin tu çêkirî. Tu gi te herê cem xwediyî xwe û tu li pêşî gêndi bişkê û tu ji û tu ji bavkî xwe bixwazê. Sekê kê çi bi te dê. Îro ez loma ji miletî me Kurd nakim. Miletî me Kurd bi hezar sala tê de hatî çandin birê Elî. Belê rast e. Te kes nikênê di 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 kitaba pîroz de dibê çi di mektûbî Bolos Resûl ê yekê ji ji xelkî Korintos re dibê Weleyse ehed yeqdir en yeqûl Yesû'er Reb ille bir-ruh. Belê rast e. Gehir û girehî pîroz di min de tune bê, ez nikênim bibim Îsayê Mesîh Xwedê ye. Ez nikênim. Gehir û wê silametiyê Îsayê Mesîh dayî min, wê tiştî dayî min, min tehm kirî, kes nikêne were bi min qenaetkirin bidê Nîdal tu şaş e, Nîdal tu hana ye. Ne cida ye. Nîdal tehm kir. Nîdal dî ke miletî me Kurd birê Elî, miletî me Kurd gi tiştekî destî xwe pê neke û bi çava nebînê îna nokê. Rast e. Qedê vê vê tişta bi min re çêbî. Min dî. Mirov e, nûr adî ye, mirov e. Te her wextê ge ez tiştekî nebînim ez îna nokim. Ge tiştekî destî xwe pê nekim ez îna nokim. Te her û raka rêkek rastiyê heye. Gerek em wê rastiyê em nas kin. Ez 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 li ber miletî xwe digerim. Ez li ber xwediyî xwe digerim. Ge miletî me vegerê rêkê rastiyê. Bixwîne milet bixwîne Kurdo bixwîne nas ke. Ge te bixwînê tê nas kê. Tê zanibê çi hey li dinyê û çi çêdibê û çi çênabê. Bes em em wek me te re gotî em bexbexa ne birayê min. Belê. Em zaf xelkê dikin. Filan şêxî hona gotî, filan alimî hona gotî. Me nexwendî. Bes xelk dibê çi? Em li pê xelkê digerin. Şiyar be. Şiyar be. Xwedêyî te hesê te dike. Dibê mel'ûnun ellezî yetteke ale zîra beşer. Ne'lel wî hotî. Yeremiye pêxember belê. Ê giranbînî xwe çekê ser mirov ne'lel wî hotî. Giranbînî xwe çek pêşî Xwedêyî xwe. Dibê çûçik û mezin di bin destî Xwedê ke û here. Te kida derê here. Te mehfeze kiriye bi navê Îsayê Mesîh. Amîn. Birayê Nîdal, îro te Xweda darbera te Xweda dostanî heye. Îro te niha te got te got Xwedê bavê min e. Te ev şûreş ku aniye tu bê Xwedê bavê min e. Xwedê bavê min e min karê bavkî xwe da dî. Amîn. Wek ne ku min te re gotî ge ez destî xwe pê nekim, we bi çavê nebînim ez îro nakim. Înan meke birê Elî. Belê. Înan meke yekî misilman, yekî yezîdî ji xwe berê werê bibê min yezîdî berdo ez bîm mesîhî, min îslameti berdo ez bîm mesîhî. Înan meke. Înan meke. Ez bi miletî xwe gîro we dibêm. Milet, Kurd û kes loma ji me mekin. Me dî û em dixwazin bi şev û ro em li me dikin wê ronahiya, wê hezkirinê me dîye miletî me bibînê. Hero te tiştekî bi çavê xwe dî, tiştekî wekî riwê xwîn tê, ço wextê te dikevê hindirikî şevreşe û te çêrê vê dixê wê şevreşiya li pêşî ronahiyê nikênê bisekinê. Bê herbo çêbî me dî quçkê me hatin kuştin, hatin jerjêkirin, jinê me birin, qîzê me birin, milkê me birin, hewşê me birin û heta vê deqê ye însan tu çû li pê vî dimeşê, tu çû pê vî li mê dikê. Tu çû li pê vî li mê dikê. Berê birayê min, birayê Nîzar, ew nizanin xelkê me çavgirtiye vî tiştî de. Dua lazim e, rojî lazim e, pêşerojê xebat lazim e û hezkirin lazim e û sebir lazim e vî tiştî de ji bo miletê me. Birayê Nîdal, îro ez pirsyarê me ji te bikim, îro xwe te got te Xwedê neke, yanî her jikê got te ji vê jiyana xwe ji erdê herê, em zanin tê bi ku herê. Bes xwe te pirsyar kim, îro te bimira, tê bi kur ve herê, rihê te bi kur ve herê. Bira Elî, ê min niha wextê ez kê werim Almanya, ez telefîn sefaret, ez telefîn me ewê dikim, mekteb tayran dikim. Ez dibêm tîkêt manê Almanya ji min re qut kin ez kerim Almanya. Tîkêt semawî bi min re ye, tîkêt ezmanî bi min re ye. Ew çi tîkêt e? Yanî dikarê bidî şîrovekirin çawa tu xelas bûyî, tu çawa dikarî? Ji ber ku xelkê me gelek gelek car dibêjê dibê Xwedê zanê em nizanin. Wek ereb dibêje Allahu ya'lem. Ew ji Quranê wan hatiye. Erê Xwedê her tiştî zanê. Gerem ku her tiştî zanê wextî dibê ez wehî ji we dikim û ev baran û hemû çik fêkî û tehmê dinyayê dar û ber hemû dana ji bo jiyana me mirov a. Wekî ji heywanan qedînê, xwarin vexwarinê dê heywan e, heywan jî kê Xwedê jê re qedandiye û mir jî qedandiye. Bes ev Xweda ku dibêje û nizane hûn ê çawa xelas bin, manayê em windabûyî ne, em nizane çawa xelas bin, diyanet ji kê? Ne hewcî diyanetê, wexta ku ez nizanibim ez ê xelas bim, ez çi kijim ji diyanetê? Wexta ku ez nizanibim ez ê xelas bim, ez ê çi kijim diyanetê, ez ê çi kijim rojiyê, ez ê çi kijim dua, her tişt vala ye mana wê. Xwedê her tişt zanê, Allahu ya'lem rast a. Bes gerek ev Xweda şûrekî bidê, tiştekî bidê, ez zanibim ku hiş bike û ez ê çawa xelas bibim. Ez xwedê dipirsim. Tu zanê tê çawa xelas bî û fikira ku te got ez zanim ez ê xelas bim şûre yanî çima tu zanê ji ku dê te fikira xwe aniya? Kitaba pîroz dibê emme kullellezîne qebîlûhû a'tahum sultanen en yesîrû ewladallah. Her yekê Îsayê Mesîh qebûl kê di jiyana xwe de, di dilê xwe de lawê Xwedê ye. Hêro ez law ji Xwedê re me. Hêro ez Hatim kerîn bi xwînê Îsayê Mesîh. Amîn. Cî min heye. Dibê Îsayê Mesîh got, wextê ku çûye ezmên, got ez kê herim ji we re malê we hazir bikim û ez ê werim we bi xwe re bem. Dibê lede ebî menazil kesîra. Li cem Xwedê li cem bavkî min pir mal ji we re hene. Xwedêyî min zengîn e. Zengîn e, xwedêyî min nemiriye, ne fiqare ye, nadizê. Nakuje. Xwedêyîn bi zengîna. Hêro temenî min hatî dandin, temenî min. Şorê şorê Îsayê Mesîh got, got ez hewme. Şorê ez hewme kes ti pêxembero nikênî bigota ene huwa. Na, yani ez ez belê. Ya, wextê ke dibê ene huwa ez hewme temen bedena gênde hat şikandin, xwîna gênde ser xaçê hat rijandin, manê min û te vo. Belê. Temenî me hatî dandin. Te îro ge ez ez ji mirinê natirsim birayê min. Ez kê herim cem Xwedêyî xwe, ez kê xwe ez kê bi Xwedêyî xwe re bim, hew kê min re bê. Amîn. Lena Xwedê, Xwedê bi Adam re diçî cenetê re vê re dimeşî û vê re den dikir. Rast e. Got yewmen te'kul minha mewten temût. Got tu ji vê dorê bixwe tê tê bimrê bes ma weqf tenfîz. Tenfîz nekir xêr e leno berx heye. Rast e. Berxî yekê me xilaskê heye. Li Îdo, li Îdo li cem me di Îslametiyê de em bi milyona qurbana dikin vê heywana yekê te xilas kê. Ya Adam heywan te xilas nake. Bawer be rebenê heywan ketiye bela me. Îro, îro Nîdal bi rê de dimeşê riwê milyonek gune dikê. Milyonek gune ez dikim. Rast e, rast e. Mirov Ço ço heywanek ê werê, wê heywana ê werê gunê mirokê. Bê sûce heywan. Gune Xwedê bê, gune Xwedê bê, kes nikênê gunê te rokê. Fe birê Elî, bîtaqê teyrê bi min re ye, mubaşer cem Îsayê Mesîh. Rast. Amîn birê Nîdal. Yanî ne ku hin bifikirin dibê wexta em niha dibêjin em xelas bûn xwîna Mesîh, em bûn zarokê Xwedayê herheyî, îro em bimirin rihê me cem Xwedê bê. Kes ber fikir nekê ku em bawervanê Îsa Mesîh em di guneh de ne yan jî em guneh hez dikin. Na. Em wek ku Mesîh dibêje ez pîroz im hûn jî pîroz bin. Li ber vê dijî mirovê bawervan xwe diparêza ji guneh, ji nebaşiyê, neqenciyê û heta jê tê hezkirinê dê heval û cîranê xwe û hewîr dorê xwe, ev pirtûka pîroz vî tiştî dibêje, gerek em ji guneh nifret bikin. Guneh çi ya? Tu diziyê bikî, tu tu çavê xwe berdê namûsa xelkê, tu zina bikî, tu bêbextiya bikî. Ev qat tişt Xwedê dibêje va tişta dûr kevin, nekin. Derwa bikî, Xwedê dibê va tişta nekin. Dibê rast bin, Xweda dibê bimîn di rastiyê de rastiyê we azad bikê. Û Mesîh dibê ez im rastî. Hûn di rastiyê de bin û di nava min de ne û ez di nava we de me. Ji ber vê kêjikê ev e karê behwervanê Îsa Mesîh ku behweriyê de, di rastiyê de û di pîroziyê de û di bedena xwe de jikê pîroz bê û di jiyana xwe de jikê hej bi xwe hebê ku guneh de jiyana xwe derbas neke. Ev e karê Xwedan Îsa Mesîh ji bo zarokê xwe jî kar kiriye. Birayê delal, îro rihê pîroz min niha bi te re got, rihê pîroz di te de ye. Amîn. Îro wextê giti dimeşê, gitikê îşikê bikê, gitikê şorek nerind bikê, rihê pîroz bi te re dibê, dibê vê tişta Elî ne liyoq te ye. Meke. Rast e. Kitabê pîroz dibê çi? Dibê kull el eşya tehul lekum welakin kull el eşya la tuwafiq. Be rast e. Tiştî heram di dinyê de tune ye. Gi tişt te re helal e, bes her tiştek ne liyoq te heye tu bikê. Na. Ne liyoq te heye tu bikê. Na. Fe îro em şorê Xwedê, em şorê Xwedê nekin pere, el ser îslametiyê den dikim xwe birokê me îslam. Belê. Em em hiro şorê Xwedê nekin pere, em nekin meslehetê xwe yî şexsî. Hiro em di xizmetî Xwedê de bin bi dil û can. Amîn. Bi dil û can. Bê Xwedê, Xwedê mêjî te çêkir, Mêjî me çêkir, gur gur xwestekê xwe çêkir, lê em do ketin ser erdê me gur xwestekê xwe em şixilîn. Me Xwedê hêşt. Gulino. Bes em Xwedê te her xilaq kir. Ev te re dibê me Elî, hiro rêk hevo zift e, tu ziftê re herê, tu rehet nabê. Bes te qoçoqê tu têkeve rêkê qoçoqî tê rehet bibê. Îro orta li cem te ye. Tu dixwazî di wê re meşê, tu dixwazî tu di wê re meşê. Fe însan hir e. Amîn, amîn birayê min. Amîn birayê Nîdal. Birayê Nîdal em dibêjin uxte yanî piştî got hat û baweriyê tu pîreka xwe û malbatê xwe astengî ji te re çêbûn ji malbatê te yan ji hevalê te nexweşî çêbûn yan jî? Şikir ji navî Mesîh re çênebîn, tu tişt çênebî û dilî miletî me vekiriye. Dilî miletî me vekirî birê Elî. Ji ber ku. Hêro bi hezara û bi sedhezara tên dikevin vê rêkê ji ber ku rastî ye û hezkirin e. Hêro ez û tu va em pêxember ne ji miletî xwe re ge em mektûbî Xwedê wek me nas kirî em bi miletî xwe gînin bi hezkirin. Em tu pero ji kesî naxwazin. Em tu tiştî ji kesî naxwazin. Em hezkirinê Xwedê digînin we. Dixwazê qebîl ke dixwazê qebîl meke îşê te ye. Bes ji min tê xwestin ge em mektûbî Xwedê Îsayê Mesîh xilaskarê dunyê ge eb te gînim. Be wextê ge em di îslametiyê de me Îsayê Mesîh nas nedikir, me kitaba pîroz nas nedikir. Xêr e li pêşê me kirbîn şevreşi ne nedihêştin ge em bixwînin, nedihêştin ge em nas kin. Bes vê kitaba doxrî û vê bixwîn tu vê xilas dibê. Bes wextê ge me hat nas kir me xwend li ser min deng dike, li ser min. Ê berî giya bi Îsayê Mesîh îman kirî Kurd û ez û tu ne. Rast e. Ez û tu ne. Ne ne Mesîhî ye, ne ecnebî ye, ne ereb e, ez û tu ne. Berî giya me bi Îsayê Mesîh me îman kir, em çûn me jê re secde kir û me hediyayê xwe dîn dîna pêşîgên de. Amîn. Hêro vê kitabê pîroz li ser min deng dike webê ez irqekî esasî me, ez heme. Kurd heye, ji destpêkê de heye. Xêr xêr kitabê kitabê Quranê vê Kurdî hindo dikê min hev fehm nekir. Belê. Hêro ez tim dibêm, ez di îslametiyê de bîm, Efrîn 366 gund e, 366 cami tê de ye. Rast. Çu ez kofir me? Çu ez kofir me? Ez ne birakê te me. Tu çu tê min dikujê, tu çu tê xokê min dibê, tu çu tê royî min pîşê min jerjê dikê. Ez ê çu li pê te bimeşim. Keşka birê Elî, keşka berî vê bi 40 salî min vê rêko nas kiribû û ez ketibûm vê rêkê rastiyê. Ji ber ku kitaba rastî hev e, Mesîh rastî ye. Dibê ena huwa terîq wel heq wel heyat. Dibê ena huwa el elif wel ye, ena huwa el bidaye wel nihaye, ena huwa el ewwel wel axir. Ne kes pê min re heye û ne berî min heye. Mesîh her tiştik e. Pêxember e, ji pêxembero mestir e. Padşe ye, ji padşa mestir e. Padşî padşan e. Amîn. Brasî jî Amîn birayê Nîdal. Bi rastî birayê Nîdal ew e yanî pirsgirêka miletê me çi ye pirsgirêka miletê me fam dike ku Mesîh we pêxember bû yan jî ew ev pêxember çi bû pêxembertî ewsafek ji ewsafê Xweda Mesîh bû em bêjin ronayî derî rê rastî jiyan em bêjin em şivanê qenc Em bêjin destpêk û dawî ev hemû çikişkê ewsafê Xweda ne. Ê Mesîh hemû çik di nava Mesîh de bûn. Mesîh dibê berî ku em bêjin Quran werê, berî ku ev qatiş werê dibêjin Allah 99 navî hene. Dibê dibê yek jê deriya, yek jê rastiya, yek jê ronayiya. Ê berî ku Quran û Mihemed werê Mesîh bi 600 salî ev tiştê hat digot ku ez im. Vê talîf hemû tişt xwe kirin ew gerî. Mesîh dibêje ez im ronayî, ez im destpêk û ez im dawî, ez ez şivanê qenc im, dibê ez jiyan im, dibê ez destpêk û dawî im. Yanî tiştek negot Mesîh ev qatiş ev safê her ji xwe re nedigot ser xwe. Ji werê kê jî Yehûdiya çi got? Yehûdiya got tu mirovî got xwe dikê Xwedê. Got çawa xwe dikê Xwedê? Yanî wan jî fêm kir Yehûdiya şêxê Yehûdiya jî kê berpirsyarê Yehûdiya Fam kirin ku ev xwe bi xwe kê Xwedê, ev ne mirov ev xwe mirov hesêb dike. Mesîh ji wan re got ku we ser min ma Tewratê dixwînin û çi jê fêm dikin? Hemû ser min hatiye danîn. Belê. Bi rastî jî kê ku dixwînin û jê fêm nakin. Bi rastî jî kê birayê min gelek miletê me negihîştiye vî fikirî birayê Nîdal. Miletê me hat çaveyan girtiye bi diyaneta, bi derûa, bi erf û adeta, bi feylesofiyê tiştê dinyayî jî kê. Gelek jî hene dibê Îbrahîm xwest kurê xwe wê demê qurban bike ji ber ku xelkê zarê xwe dike gurandin ew dikirin ji bo yekê ku berx qurban bike ji bo hew zarê xwe qurban bike. Na! Ev çi bû? Ev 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 heme nîşanê pêxembera bûn ku berî Mesîh were qurbankirin Ev heme jî kê pêxembera zanîbû ku Xwedê rojek yekî qurban bike. Ewan jî kê nizanîbû Xwedê çi dike pêşî. Bes vê talî fam kirin ku fikra Xwedê çi ye. Heta Îbrahîm xwest kurê xwe qurban bike ser ser çiyayê em bêjin Uriya. Li wê derê Xwedan Mesîh hat qurban kirin. Yan nîşan çi bû? Ev muceze bû ku rojekê Mesîh ê werê kurê Xwedê bi navê werê qurban kirin li ser wî çiyayê îro çiyayê Colcela tu bêjin lê de ê serî yanî. Di vir de birayê min her tişt Xwedê bi cih aniye. Bes geleke heşa darûr wan dikin. Hin dibê dibê Eyda Qurbanê. Ê Eyda Qurbanê Eyda Qurbanê çi ye cejna Qurbanê? Gerek vî tiştî fam bike cejna Qurbanê ne ku heywan. Xwedan got Îbrahîm got kurê got kurê xwe qurban bike wa berxa. Yuhenna pêxember çi got? Wexta Mesîh dît hat got vaya berxê Xweda ê got gunehê dinyayê teva ser xwe kê. Vaya berxê Yuhenna ya Sîwan dibêjê. Bêje di vir de birayê min mucîzat gelek Mesîh hemicik ser Mesîh hat gotin. Yanî pirtûka pîroz ya kevin Tewrat cikê hem pêxember Dawud pêxember, Îşaya pêxember, Mûsa pêxember, Yêremîya pêxember, Daniyêl pêxember, em bêjin Habakûk bê, em bê Joêl bê, hemû pêxember ser Îsa Mesîh hatin digotin. Jiyan tev de pêxembertî ser Mesîh a. Ji ber ku ew destpêk û ew dawî ya. Yanî Mesîh em dibînin ku xelasiya me ne bi herf û adete ya. Gelek jê dibêjin em welatê xwe xelas kin. Birayê min, welat Got pêşî Xwedê nas nekin ew welat jî kî em nikarin ava bikin. Pêşî Xwedê nas bika. Berî her çî Xwedayê xwe nas bika. Xwe nas bika. Piştre hingî tê welatê xwe jî dikarî ne bi qewata xwe. Îro Îsraîl 6 milyon e. Ne wilo ne birayê min, birayê Nîzan. Îro dinya tev de nikare Îsraîl. Gelekê bêjin ya Amerîka ar dikê. Na. Me berhane Amerîka arî dikir? Na. Amerîka hebû beriya niha? Na. Çawa Îsraîl heta îro jikê 6 milyon îsana ew hatiye bereket û pîrozkirin? Kê got? Xwedê got Îbrahîm. Got ji dûndana te, sexelê te, ya Îbrahîm, ez soz didim bi navê xwe, ji ber ku tu navjî min mestir tune ya, ez ê li sexelê te, dûndana te, ez ê welatekî erdê bidimê ê li Ken'anê, got şîr û hingîv jê ditê. Ez soz ji te didim. Û Xwedê soz da xwe anî cih û heta îro jikî li wê derê ne. Çima îro 50 milyon Kurd bê cih û war a? Ji ber ku em me pişta xwe daye çi? Me pişta xwe da Mehmed, me pişta xwe da Pûta, hine pişta xwe da Şîxadî, hine pişta xwe da Niza Zerdeşt. Ev hemû çiçikî arîkariya me nekir. Lê îro em dibînin bi rastî jî kî Îsa Mesîh me azad kir ji rihê me, ji fikrê me û em Tewratê dixwînin çiqa Xwedê behsa Kurda dike. Xwedê çiqa behsa Kurda dike. Gerek vî tiştî fam bikin. Xwedê dibê qehremanê Kurd. Yanî Xwedê xwe dibêje qehremanê Kurd. Yanî Xweda ne şûrekî xeber Kurd ser Kurdan ne xeber nedaye pîs bê em bêjin yanî bê Kurd halo na. Xweda dibê qehremanê Kurd dibê ez ê li dijî Babîlonya rakim. Xwedê got Kurda li dijî Babîlonya rakim medaniya. Dibêje birayê min îro dîsa ji pêxember Îşaya dibêje dibê dawiyê de Xwedê wê Kurda rakê. Bi rastî îro em Kurd rabûn. Hem ji ruh ve Em em xelas dibin Xwedê nas dikin û hem jî kê bi rastî jî kê miletê Kurd ro bi ro şiyar dibê xwe nas dike ku welatê wî ne bi qewata wî jî wê werê xelaskirin bi yekîtî bes yekîtî ne tek mirovatî yekîtiya Xwedê wê xelas çê bibê. Xweda wê karî me bike. Xweda wê her tiştî bi ser cih bike. Bes gerek em xwedanê xwe deynin serê sera. Ne bi Kurdî bêjin Xwedê deyn serê sera. Heger em Xwedê nedeyn serê sera, em jiya Xwedê nekin, em dua nekin, em rojî negirin ne ber Mehmed û Allah. Allah qet nikarî hesa we bike. Bi hezarê salan bakin Mehmed û bakin Şîxadî, bakin Zekî kes nika ji we arî we bike. Û ve îro min û te birayê Nîdal gelek xort û keçê me yê Kurd. Heya me ji Îsa Mesîh tune bû. Bi rastî jî kê keçik me me negotî me me zanîbû Mesîh Xwedê ye na. Gava em ketin astengiyê, gava em ketin nexweşiya xwe, me banî Xwedê kir, me ji dil û canê xwe û min digiriyan mîna zaroka Îsa Mesîh hat. Çima Îsa Mesîh hat? Me jor me rojekî berxek jê qurban kiribû, me eydek jê çêkiribû, me çi kiribû heta hatin xelaskirin? Ji ber ku ew ji ber ku ew Xweda ye. Ya me tiştek nekir birayê Elî, me tiştek nekir ji Xwedê re û em tim wextê em dikevin tengiyê em dibên ya Xudan te nediyê kiriye hewşê tune, ya Xudan te nediyê nan tune, ya Xudan te nediyê em rehet ne. Belê. Me wext nedayî Xwedê, nîv saetê rûê em gil Xwedê ne li Xwedê çi ji me dixwaze? Rast e. Ve ême ême em tim dixwazin ji ber ku em miletekî em miletekî basît ne, em miletekî fiqore ne, em tim li silametiyê digerin, îslametiyê bibê were ke silametiyê bi te din em ê herin li kêlek îslametiyê bisekinin. Ehzabê were bê ekê ser ro bikin em li kêlekê di bisekinin ê pe'lekê li te xin te li şîna berê bisekîn te bi te daxînin esfel sofilîn. Wilo ne. Te îro îro em xilas dibin dibê çi dibê kitabê pîroz dibê li kullî şey'in weqt. Îro wext bî îro wext bî ge em Kurd fehm kin Xwedêyê me rasteqîn kî ye. Amîn. Ge em kanibin li pê wî bimeşin. Û hew te mehfezekê û hew te bimeşînê. Em sefînê jiyanê xwe bi dest Xwedê din, bi dest Mesîh din ku hew bajo, em nikênin bajon. Amîn birayê Nîdal. Birayê Nîdal. Vê tişta gerekê me ye birayê min. Kerem ke. Hêro vê tişta gerekê me ye ge em jiyana xwe bi dest Îsayê Mesîh din, hew sefînê heyatî te bajo, hew ê te rakê. Ez tim dibêm, ya Xudan mila ez hinda bibim û mila hezkirinê te di min de xuya bike. Hêro ge ez lingê Elî neşom, ez Xwedê nas nakim. Belê. Gerek ez lingî birakî xwe bişom, bi hezkirin. Xêr e padşî padşan hat di neqêrî pêz do bî. Padşî padşan di neqêrî pêz do bî, xêr e eno Xwedêkî mutewadi elo Xwedêyî te mutewadi te manî çi xwe bilind kirî? Ti kî ye? Ti kî ye mirov? Em ne tiştik ne. Bi xêrî ji xêrî Îsayê Mesîh em ne tiştek ne, em bi Îsayê Mesîh xilas dibin. Xilaskarê dunyê giştikî. Amîn. Hêro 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 İbrahîm hat. İbrahîm hat, Dawud hat, Nuh hat, Êrmiya hat, Eş'eya hat, Muhammed hat. Xêr kitab giştik dibên Mesîh kê werê. Xêr milo İbrahîm werê, milo Dawud werê. Gêkê me xilas kê gi sae gi rast gi Muhammed rast Hevno gilên Birê Elî hevno giştek mirin bîn ox tirbê Mesîh tenê boş e. Rast e, pala bû. Înne leyse hehune ne li vir e rabî ji mirinê rabî. Dibê qed teğellebe alel mewt qed kesere şewketel mewt mirinê pê nikênî. Çi til Xwedê ye bo Xwedê kî hêja ye. Xwedê kî tu jê re kêf kê, tu jê re bireqsî, tu jê re bi kilamo dê. Amîn. Amîn birayê min Nîdal. Em spasiya Xweda Mesîh dikin. Birayê Nîdal em bêjin gotinê te dawî ji bo miletê me Kurd çi ne? Gotinê min manê miletî min giço min Xwedê tam kir û nas kir. Miletî me Xwedê Îsayê Mesîh tam kê û nas kê di jiyana xwe de hunerê gêndi bibînê, ecayîbî gêndi bibînê. Wextî gi miletê min, kurdê min gotî Îsayê Mesîh di jiyana xwe de qebûl kê, ço nîdal hat gewirîn tê werê gewirîn. Ço qiçkê min hatin gewirîn, qiçkê te yê werin gewirîn, hevalê te yê werin gewirîn, wedayî te yê gê werê gewirîn. Xêr e ji ber ku îleh El-Muxeyyir heyatî te teqle dike. Heyatî te derb ji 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 xirapiyê tînê ronahiyê, ji ji şevreşiyê tînê ronahiyê. Te dixwaze te di ronahiyê kevê, dilî xwe ji Îsayê Mesîh re veke. Te dixwaze te Îsayê Mesîh tehm ke û nas ke dilî xwe jê re vek. Dilî xwe pê dê Xwedê li bedenê te nane rê kirdo. Dilî te dixwaze. Bi qelben neqiyen izra fî ya Rab dilekî pak di min de biçîne. Ji birakî xwe hez ke, ji cîranî xwe hez ke. Berî vê, berî vê bo dêka min me re deng kir ku xoce camiyê gotî, xoce camiyê. Î nizane bixwînê bila netê camiyê. Karê te çi ye? Gi sae, Gi saeta xoje ye û tu û tu û tu zane ye û Xwedê te ê rastiyê ye, heva nizanê bixwînê tikê fehm kên tikê Xwedê kî ye û çi ye. Karê te hev e. Te hêro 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 ez û tu va em pêxember ne ji miletî xwe re heta em kanin em ê şorê Xwedê bela kin û em li mê dikin û dua dikin Xwedê dilî miletî me veke. Amîn. Amîn birayê Nîdal. Em spasiya Xweda Mesîh dikin birayê Nîdal ji bo te ji bo yê gote îro cikê te ji ti cikê te ve yê rûpelê bûyî gote ji bo miletê xwe yê Kurd cikê gote bida şîrovekirin famdarî ji bo miletê me fam bike pêşerojê got Xwedê dengê wan dike û Xwedê her deriya û Xweda Îsa Mesîh dibê Tu keng jî bakê me wext jê re tune yanî gotibê di vê saetê yanî çikê zanî de dibê her gav ez bavê min kar dike ez jî wilo kar de me. Ez jî kar dikim erê. Her gav kar de ye. Xweda ne ku rojekê wî dengê te bikê nakê. Xwedê her gav dengê te dikê. Tu kî bêjî heke tu misilman bê tu êzîdî bê tu bûdî bê em bêjin tu şerdeşî bê tu çi bêjî kê Xwedê dibê wer ba min ê bargiran westiyayê. Wer tu cem min ez ê aştiya xwe bidim wan nawakiya vê dinyayê. Xweda dixwaze rizgariyê ji bo te bînê. Xweda nabêjê. gelek bişixula û kar bika û eyda çêka qurbaniya bîne va tişta na. Xweda dibê tu çilo bê tevayî xem xemê xwe, kulê xwe, derdê xwe, gunhê xwe heme şaşîtiyê te barê te giran wer ba min ez ê te azad û rizgar bikim Xweda Mesîh dibêjî. Ev ne gotina me ya, ez nefikire me ya. Heger tu bawer nekî Încîlê bixwîne. Pirtûka pîroz em bêjin. Em bi Încîl tabû yûn fam bikin. Ev xwe pirtûka pîroz em bêjin. Heger ku hûn bixwînin, guhê xwe bidinê de û ne tek xwendinê jî kê. Dua bikin. Dua çi ya? Ji dilê xwe banî Xwedê ka. Mîna ku tu çawa tu nexweş bê, tu herê tu banî textor, tu li textora bigerê, tu xwe bavêjî textora. Mîna mirovekî ku tu tî û birçî bê, tu li xwarin û vexwarinê bigerê, wilo li Xwedê bigerha û banî Xwedê ka, bêya Xweda ez bextê te de heger ku tu hey arî min jî biket astengiya min de. Yan jî kê ez xwazim te nas bikim, yan jî xwazim xelas bibim. Ya Xwedan, bêje ma ya Xwedê ma gunhê min hena? Dikarî ji Xwedê bipirsî îro, bêya Xwedê ma gunhê min hena? Gelo ez gunehkar im? Wek ku ev niha birayê Elî û birayê Nîdal ew dibêjin. Em hemû çi gunehkar in. Em tev ji deyndarê Xwedê û gunih in. Bes Xwedê hatiye wî deynî, wî deynê ku li ser ma, ew gunhê li ser ma, Îsa Mesîh ji bo me qurban kir, Îsa Mesîh bi xwîna xwe em kirîn ji bav. Ji ber wê kê jî em hatin azadkirin bi xwîna Mesîh, em bûn zarokê Xwedan wê xwîna Îsa Mesîh. Em spasiya Xweda Mesîh kirin ji bo wa, Xweda bereket û pîroz kê temaşevanê hêjayê delal. Pêşerojê hûn jî karibin em dixwazin ku bêtir jî kê hûn jî kê tevayî rûpelê bibin bes Mijarê dê wê werin ji bo tevlîkirinê. Em dixwazin fikira mirovê dî jî bibihîzin. Ew çi difikirin ser Mesîh? Çima Mesîh wî fikrî ser Mesîh diaxivin? Yanî fikrê wan e. Ji kur anîne fikrê ha. Em xwarin dixwazin ku hê jî kî em bi mijarê xwe berfereh bikin ji bo miletê xwe yê Kurd em bikevin teylê yekîtiyê. Ber vê Xweda we pîroz û bereket kê. Ber navê Xweda pîroziya wî li ser we bilind bibê xwe birê min ê ezîz jî delal. Ber Xweda miletê Kurd û heme miletê Faris bê, miletê Ereb bê, Tirk bê, çi milet bê ber Xwedan tev de pîroz û bereket bikê. Xweda çavê wan jî vekê. Ew jî bigihîjin azatiyê û bigihîn aşîtiyê û bigihîjin ebediya xwe bi rihê xwe ku Xweda nas bikin bavê xwe û dijminatî ji nava ji nav wan hemiçka re bê Û zanin ku Xwedê gotî heme bibin zaroyê min, heme bin yekîtî, werin pey min, bibin mihê min, ez ê şivantiya we bikim, ez ê arîkariya we bikim, ez ê heme derd û kulê we ez ê rakim ji nav milê we ser milê we, Xwedan Mesîh dibê zê we azad bikim ji va tiştê ye. Miletê me dinyayê tev de jikê, çareserî çi ye? Çarîseriya dinyayê Îsa Mesîh a. Siyaset jî kê nikarê me rast bikê û alîkarê bikê lê Îsa Mesîh bi tenê karê alî me bikê. Em spasiya we dikim navê Mesîh Xwedan bimî xêrê xweşiya Xweda Mesîh heta demeke din heftiya din jî kê me em dixwazin ku derkevin ser rûpelê ew jî kê birekî me ji pê ji Êzdatiyê hatiye baweriyê û ji berî me hatiye baweriyê ew tiştî dixwazê bikevê ser rûpelê û ew xwe bidê naskirin. Em hêvîdar in ku ew jî kê bi xêr û silametî heftiya din werê ser rûpelê û we jî kê tewda bidê famkirin ku ew jî kê çawa hat pey Mesîh, Îsa Mesîh nas kir û hûn jî kê ro bi ro hûn ber Mesîh ve werin û Xwedan we rizgar bikê xwe birê minî delal. Birayê Nîdal em nizanê tu li vir î ya na. Birayê Nîdal tu bixwazî tu karê duakî bikê dawiyê. Erê. Em ka em li mêkin ji miletî xwe re ji xwe re. Xwedayê min, Padşayê min, Îsayê min, ya Xudan ez li mê dikim îro miletî min di zilmê de ye, di zorê de ye, di şevreşiyê de ye, ya Xudan di xewê mirinê de ye. Ya Xudan tu dilî miletî min veke. Ya Xudan îro hezkirinê te Ez te spas dikim ji ber ku te ji me hez kir berî em ji te hez kin ya Xudan. Ya Xudan îro miletî min tu ji vê xewê mirinê rakê, tu ji şevreşiyê derxînê, ji ronahiyê te tehm kê, ji silametiyê te bibînê ya Xudan. Ya Xudan ez ji dêrê Kurdî re li mê dikim li her li her derekê. Li her derekê û her kurdek li ki derê ye tu wî bereket kê bi navê Îsayê Mesîh, bi navê Îsayê Mesîh, bi navê Îsayê Mesîh. Amîn. Amîn. Spas birayê min. Xweda te jî bereket kê birayê Nîdal. Bereketa Xweda Mesîh li te û xwîşka min bê û her û her serketin ji we re dixwazin û Xweda Mesîh we hê jî kê bi em bêjin ronayiya xwe di nava we diyar bike ji bo miletê me ê Kurd. Û hûn bibin pîroz û bereket ji bo miletê me yê Kurd. Bereketa Xweda Mesîh li we bi birayê min û bîm xêr xweşiya Xweda Mesîh. Em ê her hevdu bêtir ji kêmê bikevin. Danûstandinê pêşerojê û hûn jî kê ji bo me jî dua bikin û ji bo miletê me Kurd tev de jî kê hemê miletê me şepirze û feqîr û belengaz hewcedariya wan bi rastî jî kê bi dua û hezkirinê ye. Bimî xêr bi xêr de ku birê me û şev baş Xwedana pîroz û bereket bike. Şev baş, şev baş.